لێگەڕین و هێڤیا دایایێ ji فعلەڤێژ ji بۆ زەلالکردنا ڕاستیە وێ ڕەوشا کۆ سەریکردنە گێژ. وێ ناوبەرجیە بێ فەسال و حیلەکارە جازوو خۆگەهان پێشبەرێ فعلەڤێژ سبە درێزوو زێرەک دودۆ برن bi destê xwe re ji bo fealevêj niyeta dilê xwe wiha qal kir û bû xeberbêj. Got du kurê min hene bê guneh û jar bavmirî û sêwîne hem jî bêpar. Roja ku bû cejn û sersal bi rêya siriştiya zarokiyê ew her du minal rabûn pêk ve û her du çûn geştê pîrhevokan rêya wan şaş kiriye li deştê. Îro dema ku peyda bûn û vegeriyan hatin dînin sewdayîne sersem û gêj û bêtebatin. Vegeriyan û hatin bê cil û tazî carna jî diqîrin dikin hewar û gazî. Bêhîş dikevin carna gelek dimînin dema ku radibin her du jî dînin. Ew her du gustîl di destê wan in mirov dibêje qey ew mestê vanin. Ey hayedarê ji îşaretan û eşkere kiroxê razan bêçare me ez tu yî ji min re carezan. Qincî bike qenc ji rewşê xeber de kanê derdê li zarokê min çi derde. Gelo seraye yan evîne yan jî dînetiye nexweşiyeke çawaye gelo û dermanê wê çi ye. Ey pêşrewê pêşbîn û rêzanê riyan ey êgo ve dirêse girêkan û safî dike alûziyan. Di van gustîlan de hemen razek heye ew raze li nik we dûrbînan peyda ye malûmê we ye. Xwediyê gustîlan dibêje kîne gelo cinin perîne yan ademîne.